Temaşevanên hêjayê var baş ji beşeke din ya lîstika peyvan ji stûdyoya lîstika peyvan ji ser ekranê TRT şeşê belê ev beş taybet e. Taybetiya wê çi ye? Îro pêşbirên me an mêvanên me ji beşa nûçeyan ya kanala me ya hêja ya TRT şeşê ye. Em berê xwe bidin wan ka binêrin bê kî ne em xêrhatinê di wan bidin. Ebdulmecîd Ridwan Yusuf Giyasetîn Hûn bi xêr hatine, ser çavan hatine. Belê, belê, temaşevanên hêja, ev camêrên ku hûn dibînin li ser ekranên xwe, ji beşa nûçeyan ya TRT şeşê ne, yanî ew nûçeyên ku hem di nava rojê de û hem jî ya ku piştî vê bernama me piştî saeteke din ew ê bê weşandin amade dikin. Hin di rejiyê de cih digirin, hin ji wan jî di karê edîtoriya wê dikin. Em bêjin em ji Ebdulmecîd dest pê bikin ka em xêratinê tê bidin. Ebdulmecîd tu bi xêr hatî ser çawa ser seran hatî. Xêra Xwedê te be spas dikim. Spas xweş dikim. Tu çawa yî baş î? Spas dikim baş im. Hûn jî baş in înşallah. Saxbî Xwedê ji te razî be. Eyvallah. Rew ev hesta ku hûn heta niha hûn li paş kamereyê ne, niha hûn li pêş kamereyê ne. Hestekî çawa ye? Hinekî hesteke cuda ye, rewşeke cuda ye wek. Çiqas bala te be jî xerîb tê, ne wisa? Hinekî xerîb tê belê wisa ne. Tu kîjan beşê de cî digirî yanî beşa nûçe? Ez beşa nûçegihanî de cî digirim. Nûçeyên TRT şişê em amade dikin. Tu sabît disekinî yan tu diçî nûçeyan dişopînî? Em hem li navendê dixebitin nûçeyan amade dikin him jî diçin nûçeyan çêdikin, nûçeyên taybet çêdikin. Bi wî awayî him li hundir him li derve. Pir baş e. Çawa diçe nûçe? Baş e, em gelek pê kêfxweş in û ser zimanê kurdî nûçegihanî amadekirina nûçeyan tiştekî xweş e. Pir pir xweş e. Belê. Saet xweş, mala we ava be. Mala te jî ava. Xwedê Teala beramberî vê keda we bila hêzeke hêzeke zêdetir bide û emrekî dirêjtir bide, salih bide înşallah. Ji bo me hemûşka. Ecmaîn. Belê Ridwan Ridwan jî ha me Ebdulmecîd negot tu ji ku yî? Ez xelqê Bîngolê me. Bîngolê yî. Navenda Bîngolê ya? Navenda Bîngolê. He. Û û bi wî awayî Zazakî jî heye hinekî. Zazakî jî heye. Belê. Wê çaxê temaşevanên hêja jî ew ê jê pir hez bikin. Dema ku Ebdulmecîd hate vir peyvên ku me jê pirsîn em dixwazin Ew ka wana hemwateyê wana zimanê zaravayê zazakî jî, dimilkî jî ew ji me re bêje he? Dibe? Çiqas ji destê me were înşallah. Înşallah. Belê Ridwan hemşariyê min e. Çawa hemşariyê min e? Kercewsî ye ne wisa? Yê me jî bav û kalê me dibêjin ji wir koç kirine li Stilîlê. Bi cih bûna Stilîla Nisêbîna Rengîn ya Mêrdînê. Ji ber wê min got hemşariyê min e. Ridwan, belê tu jî bi xêr hatî ser çava ser seran hatî karekî behsa xwe bike. Ser çav nêşin. Weke ku te got ez ez jî ji Kercosê me bi eslê xwe. Kalkê me jî ji torê hatine Nisêbînê, ez jî ji Kertwênê me. Bê helek. Belê me jî li Kertwênê bi cih bûne, niha li Kertwênê dimênin. Ez jî TRT'ê de di bernameya Dengê Sibehê de dixebitim. Haziriya wênakê dikim şeveqa. Belê. Dergistî me. Ha tu dergistî. Te demxa xwe deqa xwe lê xiste ku dergistî me. Pirsên wisa ji min nepirsin. Serê me girêdaye. Xwedê Xwedê Teala bigîne seriye. Xwedê ji te razî be şükran. Bextewar bike. İnşallah inşallah. Hevsera te em bêjin. Ser çava, ser seran hatî Ridwan tu jî. Eyvallah. Belê Yusuf, Yusuf tu jî xêr hatî. Ez ji Batmanê me. Ser çava. Em ji Xerzan tên aslında Batmanê di navbera Sêrtê û Batmanê de Xerzan şêr tê gotin em ji wir tên. Em li wir in yani niha wê derekê girêdayî Batmanê ye. Pir baş e. Tu di kîjan beşê de cî? Werger, werger Wergera nûçeyan. Belê belê. Werger nûçeyan. Ji ajansên biyan. Belê belê. Ji ajans çêdikin carna ji derve çêdikin lê piranî werger e. Belê pir baş e. Tu zewcandî gelo? Na, bê zewacim. Ti jî bêze. Ti jî li hêviyê kesekî. Belê belê em li hêvî ne. İnşallah inşallah. Bi xêr demeke nêz de ew ê jî bê. İnşallah. Xêr. Gazî me û dawetê bike yani. İnşallah. Tamam ez ê bireqisim. Tu lîlandina min nizanî ne wisa? Hûn zanin dawetê Batmanê zaf dikişîne zanî. Na na lîlandina min. Lîlandin. Ez bilînim. Kerem ke. Her bijî, her bijî. Ser tilîliyê de. Vallahi heta na kesî min derbas nekiriye. Ez vê bêjim. Belê. Min hîn daweta te hîn te te ji xwe yek nedîtî me lîlandina Lîlandin ya belkî bibe ji bo deriyek ji bo wê derî inşallah. Derî vekir. Belê belê. Derî vekir ser xêrê be. Belê inşallah. Belê Xiyasettîn tu jî bi xêr hatî. Nava xêrê de bî mamoste saxbî here bî. Ecmaîn em heme her hebin înşallah. Înşallah. Belê tu çi dikî çi karê dikî ji ku hatî? Wala ez ji Mûşî me. Belê ez rejiyê dixebitim. Rejiyê bi Karê teknîkê de yî. Ya hem teknîk hem jî ser zimanî jî heye. Yani nivîs bin nivîs çêdikim. Ya dibêjin resîmvan. Resîmvan yani yê ku resman dineqîne hildibijêre dibêje em vê resmî em ê bidin ser ekranê. Bi tirkî resim seçici. Seçici. Belê. Belê. Tu zewicandî? Na ez ezeb. Ji bo te jî bilîlînim. Ez karim ji bo xwe bilîlînim. De ka kam nem bê tu başî yan ez. Her bijî, her bijî. Tu me ya Xiyasettîn kir, ya Yusuf kir, ya Ebdulmecîd wê kî bike. Belê înşallah wisa xweş biçe bername me bi kêf me bi lîlandinê Me bi tilîliyê dest pê kir. Em ê înşallah em ê bi tilîliyê bi dawî bikin. Lê belê pirsên we ne tilîlîkî ne girîrîkî ne. Belê temaşevan nêja em ê Gazî Ebdulmecîd bikin kerem bike. Biçe pikan! Ebdulmecîd tu bi xêr hatî ser sera ser çavan hatî. Belê belê kelecaniya paş kamerayê û ya pêş kamerayê cudatiya wê em ê niha bi hevdu re bijîn. Lê tu yê wê wê hestê ji min bêtir bizanibî. Rast e wisa ne. Pêş kamerayê cuda ye pey kamerayê cuda ye. Ne wisa? Wisa ne. Di beşa we de çend kes dixebitin beşa nûçeyan? Navenda nûçeyan a TRT şeşê Sê beş hene ser zaravayên Kurdî, beşa Kurmancî heye, beşa Soranî heye, beşa Zazakî heye. Û nêzikê ji bo amadekirina nûçeyan nêzikê 20 kesî em hene beşa Kurmancî. Maşallah wek ajansekî. Wek ajansekî ez bi xwe beşa Kurmancî de dixebitim. Em nûçeyan amade dikin û ji bo weşanê nûçeyan car car em li navendê amade dikin ji ajansa vir de wê de werdigirin. Car caran jî em bi xwe diçine nûçeyên taybet yê xwe bi xwe çêdikin, bi wî awayî amade dikin. Pey bernameyê nûçeyê me werin ser ekranê. Erê yanî hema çend 50 deqeyê dî bi xêr. E wisa ne. Ew ê ew nûçeyên ku we bi hevdu re amade kirine ew ê bê weşandin. Wisa ne. Belê temaşevanên hêja me sohbeta xwe xweş kir. Me tama zimanê xwe, devê xwe, guhê xwe, rûyê xwe me geş kir. Êdî ka em dest bi van peyvên şekir, şîrîn bikin. Belê. Ku van pêşbiran dişewitînin. Ya şîrîn ya şekir çawa dişewitîne? Ka em ê wê bibînin. Temaşa me nêca pirsa pêşî ya Ebdulmecîd Kabê. Hêza ku bi alîkariya guhan dihê bihîstin. Deng. Divê tu pê lê bikî û bêjê. Deng. Deng e 400 puan hat her bijî. Belê hevalên me jî yanî ew ew kesên pêşbirên li paş te jî ne hîn nebûne ku li çepikan bixin. Ew hertim ew destê wan li ser ew Hînê kompîterê bûne. Belê ka bila pirsa din bê kereseya ku find An mûm jê têne çêkirin. Yanî kerese yanî ew maddeya. Şame hebû, şema hebû, şema. Şima. Şima! Her bijî şima. Belê. Ka bila pirsa din bê. Tiştê tête kirîn, kirin yan li ser tête axaftin. Yanê mijara axaftinê ha babet. Babet her bijî. Mijar. Mijar, mijara axaftinê. Babet, mesele. Belê. Bûyer. Mesele, bûyer, rûdan. Belê ka bila pirseke din bê. Belav kirin, çap kirin. Tîpekî. Ew e ku. Weşan. Weşan! Her bijî weşan! Belê, belê ka bila pirsa din bê. Kesê li ser hişê xwe ye. Ne raza ye yan jî ne bêhiş e. Hişyar. Hişyar! Her bijî! Belê, belê, ka bila pirsa din bê. Lihevkirina nivîskî an jî devkî. Yanê ji hev re peyman danîn, peyman. Peyman. Peyman gelo rast e? Rast e her bijî. Maşallah 2900 puan çêbû. Ê ji xwe ku kesên bi vî zimanî 24 saeta karekî dikin divê zimanê wan jî baş be, zelal be ne wisa? Heq e ya heq ew e. Heq e lê belê kelecanî heye ew jî neheq e. Ka bila pirs bê pêvajoya hatiye plankirin pêşname. Program. Program bi kurdî. Ha. Bername. Bername ye her bijî. Mesela me got şima bine deng, şima, babet, weşan, hişyar. Hemû ji terîmên nûçegihanî ne, peyvên nûçegihanî ne. Niha peyman, bername. Ka bila ev jî bê, ev jî ji wê ye. Rewşa xuyanîbûnê. Tîpek Yildim. Rewşa xuyanîbûnê. Dîtbarî. Dîtbarî her bijî. Diviyabû me ji Karekî di pîşeyekî din me peyv ji we hilbijarta ji bo ku ji bo we zor baye ev rehet in me şaşî kirine. Me şaşî kiriye. Ev nas pirsana jî heqa ji rehet nînin yani. Ne rehet in. Wele. Heta niha rehet dixwîn ji bo te. Dîdîşka virha şûnde ça dibe. Ka ji vira şûnde min bê ew ê çawa bibe ka bila pirs bê. Kesê bi fikir û ramanên xwe rê li ber civatê vedike. Yani Biner jê re rewşenbîr jî dibêjin. Rewşen çi ye? Ha rewşenbîr. Rewşenbîr, ronakbîr. Ronakbîr her bijî. Niha ev peyv Belê. rasterast ne derbarê karê we pîşeyê we hatiye pirsîn, Lê belê pê ve girêdayî ye. Ka bila pirs pê em ê rave bikin. Bila bê. Kesê ku nêçîra ajalan dike. Nêçîrvan. Nêçîrvan e her bijî. Kesê nêçîra nûçeyan dike em dibêjin çi? Nûçegihan. Nûçegihan ez jî dibêjim nûçervan. Nûçervan ew jî baş e. Ka bila pirs bê. Karê ku bi nivîsandinê tê kirin. Ya rehet ev bû di nav wan de tu tê de sekinî. Karê nivîsandinê. Tîpek hêldim. Nivîskarî. Nivîskarî her bijî. Wexta meriv wexta meriv li mala xwe temaşe dike meriv gelek hêsan bersîv dide. Ne wisa? Lê viraka hev qas hêsan nîne yanî. Ne dîsa jî niha tu wisa dibêjî weke ku tu hêsan bersivê nadî tu diaxivî lê belê niha yên ser ekranê ew gotina te erê nakin. Çimkî niha heta niha tu pir rehet tu bersivê didî. Pirsgirêk nîne. Belê, belê, sê pirs mane ka bila ya yek pêşî bê. Rabûna ji xewê. Hişyarbûn. Hiş yar bûne her bijî. Belê belê. Ev hinekî zehmet e ka bila pirs bikim. Ka bila bê. Bê dan zanîn agahdarkirin. Tîpek bila bê. Haydarkirin. Yan jî. Agahdarkirin. Yan jî. Haydarkirin, agahdarkirin. Pêhesandin. Pêhesandin e her bêjî. Ê niha, niha, niha em di sînorekî wisa girîng de ne ku ez ji te re çawa bêjim, weke ku hûn dizanin, temaşevan baş dizanin dayika Sacîdeyê rekortmena lîstika peyvan e me jê re gotiye ew ferhenga gerok e, ew Pirtûka gerok e, ew ansîklopediya gerok e. Îcar dike ku tu bi qasî ku puanên wê girtine tu puanan bi dest bixî niha. Yanî 8400 puanê te hene, dibe ku tu vê pirsê jî rast bibersivînî puanê te wê bibe 9400. Baş. Yanî li kêleka textê wê tê jî rûnê êdî. Îcar ka em binerin temaşevanên hêja. Pirsa rekorê tê. Ji hiş xwe ve çûn. Herf ku tu herfan. Ji xwe ve çûn. Yan jî. Heşê çû, heşê çûn. He. Ji xwe ve çûn, heşê çûn. Heş avêtin nabe. Em piştî vê ewê nikarin tîpa bixwazin lê ne? Na. Biner hê sê deqe wextê te ye. Heye. Hê nafire. Ez hem ji xwe re çayekê ve. Wî te dayî sekinandin û xwe ve xwe vebe. Te şaşî kiriyê. Ka zû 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 zû. Bê hişketin. Bê hişketin. Belê. Wî wellehî erê kelecanî bê çi tîne serê mirov çi nayne serê mirov. Ya. Tîne serê mirov. Yanî firsendeke dîrokî tarîxî bû, firsendeke girîng bû. Ser xêrê. 9400 yanî. Ez pir aciz bûm. Ka em vê dîsa bipirsin ê? Nabe. Nabe belê. Mixabin Ebdulmecîd lê pir baş bû. Spas. Li ber dilê min te ev pirs jî bersivandî. Puanê te 9400 e. Gelek spas dikim. Spas xweş temaşevanên hêja. Em spas dikin ji Ebdulmecîd em ê gazî Ridwan bikin. Eyvallah Spas dikim. spas dikim.